Te silav kê. Tawana kuştina Farûq Mîrza û keça wî Axînê bêwijdaniyeka mezin bû. Babê tawanbarî dibêjit, Min bi destê xwe cigera xwe radestî hêzên emnî kiriye û pêtiviye bi gehîte sizayê xwe. Fi'len ne keş me digel e, ne keş me pê xweş e. Ne ji eyalê me, ne ji miletê me, ne ji mirovê me, ne ji dînê me. Kesê vê teserufata xweş nîne. Û em pê nexweşîn, em pê nerazî ne jî me teslîmê hikûmetê kirî. Fi'l û fen me teslîm kirî, heta bi hîle me lê kirî, heta me teslîm kirî ku bi tişte be edaletê, ku edaletê çi qirar pê da, em tu razî ne. Tu razî bê te siza da. Wey mala te kes tu razî nebe da çawa teslîm kem. Min kurê xwe ji çavê xwe xweşte vê ya rastî bes wextê bê xêrê kirî min ji dijminê xwe dijminê min bêt ez ê efo kem bes ez wî efo nakem. Di berdewamiya gotinên xwe de dibêjit, Bi kuşt servexwarina me yê û bikarînana maddeyên bêhoşker alûde bibû. Lewma guhdariya min nedikir û min jî pişta xwe dabûyê. Ev ê haşa meşrûbê ereqê vexwetin an hebkê serxweşiyê bixwet ne da xwe niyasît ne keça xwe niyasît ne kurê xwe niyasît jêk niyanasît. Ma ne wasa ne ma mixulam. Ev teserufat ne baş in ne bi dilê min in. Wextê ne bi dilê min ne şê me te ez şê me xwe. Ne şoy me wê şoya me xwe ama mala xwe. Şora xwe bi çi rengê hey. Ku Rebbil Alemîn birovekî bistînîtin ev xwe têra xwe heye. Ev xwe têra xwe heye. Ev e bêjin serxweşî ne pal de ev xwe dê kevît. Ew xwe ket. Heke ez hevalê wî ba me, birayê wî hevalê wî ba, bawer neke bi sanayî hat ba destê hikûmetê de. Belê keş me, ne kurêt min, ne eyalê min yê Tirkiyê, ne pism birazayêt min û ne hevalêt min. Kes hevalê vê çendê nîne. Hemî ji vê çendê berî yên çawa xwe çawa pêxember ji kufrê berî ye. Babê tawanbarî dibêjit, Bi ku jî pêşîne hebûyne. Lê me parê xwînê daye û piştî sê salên zîndankirinê bi lêborînê hatiye azadkirin. Lê niha em amade nînîn berevaniyê ji karên wî yên kirêt bikeyn. Zalamekî jinekî di nav bîstanê wî de paşê hatê du kêr jî lê dan li kurê me dan. Paşê kuşt. Kurê me ew kuşt. Û me daxwaza sulhê ji xwe da nakir. Ne me neh defterê dolarî danê û hukm kir heşt sala. Efwa am hat bû ew efwayê jê girt derket çû mala. Berê sê sal û çend rojek em ew tê ve. Bereket kurê min bû min ji pistîka dilê xwe xweştir diviya. Bereketî 20 zalam jî kuştiba min terka bereketî nedikir. Bes wextê qebaehê kirîn ez qebîl nakem. Em eşîrîn, xudan asl û feslîn, ez wê ser xwe qebîl nakem. Heke min kir eyalê xwe hemî divên. 85 kur û kiç min ê teyû nevî. Ez îro li Rîdana kuştina bab û kiçekê li baxekê îdareya serbexwe ya Zaxo, wijdana mirovatiyê hejand. Ta wî radeyê ku babê bi kujî bi destên xwe cigera xwe radestî yasayê biket. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihuk.